Biryar hatiye dan li 5 3 2024 ta 15 6 2024 nabît bi çi şêwa rava masiya bihête kirin li sercem rîbar û gom û sikrên Herêma Kurdistanê ji bilî sikrê Mîsil. Li 1 4 2024 ta 1 7 2024 rava masiya bi çi şêwa nabît bihête kirin li ser sikrê Mîsil. Li mêjûya 16 6 2024 rava masiya ya asayiye li rîbar û gom û sikrên Herêma Kurdistanê. Li mêjûya 2 7 2024 rava masiya li ser sikrê Mîsil dê ya asayî bî. Derbarey rava masiya pirêkên jeherkirin yan karebkirin yan havêtina bomba bo nav avê ev li hemî demên salê qedexe ye çunku dihête hejmartin rêkên qedexekirî. Li vêre pirêka heweyên hêja agedariya hemî masîgirên xweştivî dikeyn ev mawê hatiye destnîşankirin mawê zawzêya masiya ye û xerzê xwe berdene di nav avê de. Û em wekû layenê cêbecêkar mefrezên me yên hêza Duhok ya pêşmergê parastina jîngehê dê li hemî ciha hebin li tevaya sinorê parêzgeha Duhokê û îdara serbixwe ya Zaxo.